Û nûke em dest bi beşê 13 bikin. Û nivîser ji vî kitêbê Doktor Luqa bû û hindek xarîte jî hene li vêrê. Lê yê bi îngilîzî yanî rengtir in. Û li vêrê em dest pê bikin li vêrê li bajêrê Antakya. Ew li nûke li Tirkiye ve nêzîkî Sûriye. Karên hinartiyan 13. Li kinîseyê li kinîseya Antakyoyê çendîn pêxember û mamoste hebûn. Barnabas, Şem'ûnê ku dibêjinê Nîger, Lûkyus ji Qeyrawanê, Menaînê ku her ji zarokînî li gel Herûdêsê hukimronê çorekî mezin bûyî û Şawl. Li demê ew bi rojî û Xudan diperest, Giyanê pîroz gotî, Bo min Barnabasî û Şawlî bo wî karê min daxwaza wan kirî terxan bikin. Evca wan rojî girtin û nivêj kirin û destên xwe dana ser, paşî ew bi rê êxistin. Demê giyanê pîroz ew hinartîn, jor de çûne Selûkiyoyê û bi gemiyê derbazî Qubrusê bûn. Ji vêrê heta heta hate Qubrusê. Demê gihiştîne Selamîs, Ew li footnoteê binî dibêjît Selamîs giringtirîn bajêrê Qubrusê bû. Demê gihiştîne Selamîs, peyva Xwedê di kinîşteyên cihîyan de ragihand û Yuhena û Yuhena jî bo harîkariyê li gel wan bû. Ew li hemî gizîrteyê geriyan heta gihiştîne Pafos û li wêrê cadûgerekî cihî dît. Ew pêxemberekî direwîn bû, navê wî Bar Yeşû bû. Niyasê Serciyos Pawlosê hukimran bû. Serciyos Pawlos zelamekî jîr bû. Gazî Barnabasî û Şawlî kir û daxwaz ji wan kir ku peyva Xwedê bo wî bibêjin. Lê Elûmasê cadûger ku wergerana navê wî ye, berhingariya wan kir da ku berê hukimronî ji baweriyê biguhirît. Lê Şawelê ku dibêjinê Pawlos, ji giyanê pîroz pir bû û berê xwe da cadûgerê û got, Hey ewê tijî ji hemî sextê û hemî fêlbaziyê, hey korê Îblîsî, hey dijminê hemî başiyê! Ma tu dest ji xwarkirina rêkên Xudanî yên rast bernadey? Ha, ev e destê Xudanî li hindavê te ye û dê kore bî û ta demekî ronahiyê rojê nabînî. Di cih de mij û dûman kefte ser çavên wî, ev ca li war e, geriya daxwaz dikir ku êk destê wî bigirît û bi rê ve bibet. Demê hukimronî ev çende dîtî bawrî îna û ji ferkirine Xudonî guhşî. Pawlos û hevalên xwe di deryayê de ji Pafos berev pergeye Pamfîlyoyê çûn. Ev e Pafos û çûne perge Pamfîlyoyê çûn. Li wêrê Yuhenoyê ew hêlan û vegeriye Urşelîmê. Ew jî pergeyê çûne Antakya Pisîdyoyê. Li roja şembiyê çûne kinîşteyî û rîniştine xorê. Ew rêkekî dirêj bû û hatine gihiştine Antakya li wêrê. Ne Antakya li wêrê lê Antakya nîvê Tirkiye. Antakya Pîsîdyoyê. Ayeta çaremîn. Li roja şembiyê çûne kinîşteyê û rîniştine xorê. Piştî xwendine destûrî û nivîsaran nivîsarên pêxemberan, serokên kinîşteye kinîşteyê hinarte dîf wan û gotinê, Gelî bira, eger hewa peyvek bo şîretkirina kombûyan hebît, bêjin. Pawlos rabû û bi destî amaje kir û got, Gelê Îsraîliyan û ewên dî yên ji Xwedê ditirsin, guhê xwe bidinê. Xwedayê vî miletî anku Îsraîl babkalên me hilbijartin û miletê me demê ew li awareyê li erdê Misrê mezin kir. Paşî bi zendekî hêzdar ji wêrê înana der. Nêzîkî 40 salan li biyabanê bêhna xwe li wan fireh kir. Paşî heft milet li erdê Kenan wêran kirin û ardê wan ardê wan wekû mîrat da gelê xwe. Ev ê hemiyê nêzîkî 450 salan vekêşa. Piştî hingî Xwedê dadwer bo wan rakirin, heta hatine Samuêl pêxemberî. Îna wan daxwaza paşayekî kir, Xwedê jî Şaûlê kurê Qîşî ji hoza Binyamîn da wan. Bo 40 salan wî paşatî li wan kir. Paşî Xwedê ewlada û Dawid kire paşayê wan, ew ê Xwedê şadeyî jî bo dayê û gotê, Min Dawidê kurê Yeşayê dît, zelamekî bi dilê min, ew ê dê hemî daxwaziyên min bi ci înît. Ji dîndeha wî, yanî nesl yan zuriyeta wî, Xwedê li gor soza xwe qurtalkerek bo Îsraîliyan îna, ew jî Îsa ye. Berî hatina wî, Yuhenoyê bo hemî miletê Îsraîl ragihand ku li xwe bizivirin û bihêne tafîr kirin. Demê Yuhenoyê karê xwe bi dîmahî ve diîna got, Hîn hizir dikin ez kî me? Ez ne ew im, lê ev e ew dê piştî min hêt, ew ê ez nehêjî me bendikê pêlava wî vekim. Gelî bira, kurên dîndeha Îbrahîmî û ewên dî yên di nav hewa de ji Xwedê ditirsin, peyva vê qurtalbûnê bo me ya hatiye hinartin. Ji ber ku xelkê Urşelîmê û serokên wan ew neniyasî, lew wan ew dad kir û hosa wan peyvên pêxemberan yên hemî rojên şembî dihêne xwendin bi cih înan. Her çanda wan egerekî hejî kuştinê jî nedît, lê her daxwaz ji Pîlatûsî kir wî bikujît. Piştî hemî tiştê li ser hatiye nivîsîn bi cih înoên, ji xaçê îne xwarê û ber gor veşart. Lê Xwedê ji nav miriyan rakir û gelek rojan bi wan diyar bû yên ji devera Celîl li gel wî hat bûne Urşelîmê û nûke ew li beremberê xelkî şahidên wî ne. Em jî mizgîniyê dideyne hewa ku ew soza Xwedê daye babkalên me, wî bo me kurên wan bi cih îna, demê Îsa ji mirinê rakirî. Her wekû di Zebûra duyê de hatiye nivîsîn, Tu kurê min î, evro min tu bûyî. Derbareyê rakirina wî ya ji nav miriyan ku êdî ew navegirîte rizîbûnî, Xwedê hosa gotiye, Ez dê wan bereketên pîroz û misoger dema hewa ewên min soz pê dayî Dawidî. Lewma di Zebûreka dî jî da dibêjît, Tu nahêlî êkanê te ye Teyî, tu nahêlî êkanê teyî pîroz tûşî rûzîbûnê bibît. Piştî, çunku piştî Dawidî û demê xwe de li dîf hez kirine Xwedê xizmet kirî, mer û gihişte babkalên xwe û tûşî rûzîbûnê bû. Lê ew ê Xwedê rakirî rûzîbûn nedît. Evca gelî bira, bila li dev hewa ya aşkere bît ku lêborîne gunehan bi rêka vî mirovî bo hewa dihête ragihandin. Bi rêka wî her kesê baweriyê bînît dihête bê guneh kirin. Ji wan hemî tiştên hîn neşiyayên bi destûrê Mûsayê jê bihêne bê guneh kirin. Evca hişyar bin, da ku ew tiştê pêxemberan gotî bi serî hewa nehêt. Berê xwe bi denê gelê tiranakeran. Bi guhişin û binbir bibin, çunku ez dê li ser demê hewe karekî kem ku eger êk bo hewe behs biket hîn êk car bawer nekin. Demê Pawlos û Barnabas derdikeftin, xelkî daxwaz ji wan kir ku şembiya dahatî ku şembiya dahatî jî derbarey vî tiştî bi wan biaxivin. Piştî kombûn bi dîmahî hatî gelek ji cihî û ewên bûyîne cihî yên Xwedêperês li dîv Pawlosî û Barnabasî çûn, ew jî bo wan axiftin û handan ku di kerema Xwedê de bimînin. Di şembiyê di şembiya dî de nêzîkî hemî hemî xelkê bajarê kom bûn da guhê xwe bi denê peyva xwe danî. Demê cuhiyan ew cemawer dîtî ji çav pê nerabûnê pir bûn û bi civînan ber hingariya axiftina Pawlosî kir. Hingî Pawlosî û Barnabasî bi wêrekî got, Pêdivî bû li berahiyê peyva Xwedê bo Hawa hatba gotin. Lê çunku Hawa red kir û diyar kir ku hîn nehejî jiyana her û her in, eva em yê qesda miletê necihî dikeyn. Çunku Xudanê hosa ferman ya li me kirî, Min tu kiriye ronahî bo miletên dî, da tu qurtalbûnê bigehîniye dûmahiya kujiyên cîhanê. Demê ew necihî ev çende bihîstî dilxweş bûn û pesna peyva Xudanê kirin û hemiyên ji bo jiyana her û her hatîne dest nîşan kirin, bawerî îna. Êdî peyva Xudanê li hemî deverê belav bû, lê cihîyan jinên xwedêperist yên qedirgiran û rîspiyên bajarê han dan û tepeseriyek dijî Pawlosî û Barnabasî arand û ew ji devera xwe derê xistin. Ewan jî toza peyên xwe li ser wan daquta û çûne bajarê Konyoyê. Evca şagird ji dilxweşî û ji giyanê pîroz pir dibûn.